Piştî dûmahîhatina rojanên cejna Newrozê, her êk ji Rêveberiya Hatinûçûnê û Rêveberiya Bergiriya Şaristanî li Duhokê amarên rûdanan ragihandin û di van roja de heşt kesan giyanê xwe ji dest daye û 33 kesên dî birîndar bûne, zêdebarî tomarkirina ziyanên darayî û 14 rîdan ji vana yên hatinûçûnê bûne. 14 rîdan bûn, 29 kes birîndar bûn, pênc kesa giyanê xwe ji dest dabû. Çingî 48 demjimêrên derbasbûrî amareka balkêş hatiye pêş, pênc rîdan hatine tomarkirin, 15 welatî birîndar bûyne. Derbarê rîdanên hatinûçûnê em biçîn hindek doxên taybet pêşkêş kin. Destpêka sala nû heta niha diyardeka sersam li parêzgeha Duhokê derkeftî, ew jî gela qutabî hajotina trompêlê dikin bê destêrî. Heta niha 817 welatî hatine dadgehkirin li ser hajotina bê destêrî û em şin rêja 80 salê ji vana qutabî ne, sinêle ne, jî wan negihişte 18 salî hajotina trompêlê biket. Ev amare li seranserî parêzgeha Duhokê hatiye tomarkirin. Halet rîdanên peyda bûyîn destpêka sala nû heta niha pêş bêne bernameyê de 243 rîdanê hatine tomarkirin. Ji wana heta niha mixabinî ve 39 welatiya giyanê xwe ji dest daye û dîsan ji 618 welatî birîndar bûne. Herwesa Bergiriya Şaristanî li Duhokê ragihand, bi kujmê 27 milyon dînara ji encamê rîdana ziyan bi welatiya ketiye. Bara pitiriya van rîdana egerên wa şortên karebê bûye ku pênc rîdana egerê şortên karebê ev rîdane peyda bîne. Giyan ji dest dan sê kesa giyanê xwe ji dest daye û çar kes birîndar bîne. Ku kesekê ji wan birîndara piyariyên peqpequşka birîndar bûye, peqpequş kiriye bi şîşeyê de û pê ve peqiye. Li vêre zarar û ziyanên madî 27 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana madî van heş rîdanê sotinê evêl cejna Newrozê hatine tomarkirin li dîvxwe hêla ye. Her wisa amarê hatine tomarkirin bo mawê çar heyvên borî şilayê Rêveberiya Beravaniya Bajêrê Duhokê 411 rîdanê sotinê hatine tomarkirin. Kujmê parey 443 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana madî li dîvxwe hêla ye. Bara pitiriya van rîdanaş egerê şortên karebê peyda bûye. Her wisa şeş kesa giyanê xwe ji dest de ku kesek bi xendeqînê giyanê xwe ji dest de, pênc kesê dî bi sotinê giyanê xwe ji dest de. Beriya her bîrewerî û cejnekê rêveberiyên mîrî û taybet yên êminahiyê plana xwe ya karê radigehînin digel belavkirina rênmayan, lê zêdebarî vê yekê berdewam rîdanên neçaverêkirî peyda dibin. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok.